Kesk û sor, kesk û sor. Kesk û sor, kesk û sor. Kesk û sor, kesk û sor. Lêxe lêxe barûta lêxe. Kesk û sor, kesk û sor. Amed Spor de bibe şampiyon. Nizanim. Amed Spor da şampiyon e. İnşallah bibe şampiyon. Çima nabe? İnşallah bibo. Em şampiyon şampiyon imsal şampiyon izna Xwedê da. İnşallah bibe. İnşallah be şampiyon abi. İnşallah be şampiyon. İnşallah be şampiyon. İnşallah dibe şampiyon. Kesin be şampiyon. Amed Spor tîmeke futbolê ye ku bajarê Amedê temsîl dike. Lê ev ne tenê kulîba Amedê ye, wisa tê dîtin ku hemû Kurdan temsîl dike. Niha jî di kêliyên dîrokî re derbas dibe. Tenê şeş hefte mane ku lîga ku tê de dilîze ew ê biqede. Gelo Amed Spor ew ê bibe şampiyon an na? Em ji Amediyan bipirsin. Şampiyon û bavê şampiyon tev Amed Spor e. Şampiyon Amed Spor. Abi Ahmet Spor şampiyon şampiyon. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed Spor. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed Spor. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed Spor. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed Spor e. Şampiyon Ahmet Spor. Şampiyon Amed Spor. Ez jî dibêjim şampiyon Amed Spor e. Ez kurban Amed Spor'u abi. Ya inşallah bu, bu Amed Spor Türkiye'nin şampiyonu olsun. Ez kurban Amed Spor'u abi. Amed Spor ew ê bibe şampiyon an na? İnşallah bibe her tüm û daim dibe şampiyon ve icar jî bibe. Wa Wala inşallah me tüm û daim serkevila. kadayê tu çi dibêjî? ولا اجي ايوا كويد بيشم ما شالي الرتبه وما زبه او قزميش بكون بيشا خلكي دبر Erê. Valla futbolcu ben kokoş maşallah. Kadro me tizarî pirin de. Tabii du puanı gorê dina darin de maçı me. Mesela Wan Erzurumê, Erok Erok Sporê. Erzurum rakibi yine pir zorun. Û em hazirin şampiyonluğa ra inşallah bir şampiyon. Teknik direktör و futbolcu bivin yek inşallah şampiyon içe bibe. İsal em bûn şampiyon. Em şampiyon olarak derkev Süper Ligê. Wala sporê fehm nakim ama tabii ki dilê me heye dixwazim bibe şampiyon. Çimkî ez kurmancım. Em dixwazin Amed Spor şampiyon be. Yani gele dilê me dixwaze şampiyon. Biraz şampiyon bi yani. Qelbê me ser Amed Sporê. Dilê me de şampiyon. Bu Amed Spor her tiştem tibekir. Amed Spor Kurdistan Sporu. Ahmet Spor me temsil dike yani gele Kurdistanê temsil dike. Yani mesela Trabzonspor çawa heye, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe çawa heye dibin Türkiye takımı. Ahmet Spor jî Kurdistan takımı. Yani îro em bêjim ki çi qasal me heqaretê jî dibe inşallah sen me bibin şampiyon yani. Daxwaziya me jî viya ye. Tabii îro Amed te yani memleketê fira tenê ne bütün Kurd ayro Amedê dikirin û komple wî desteklemiş dikin îro. Çıqa xêrnaxwazê me zêde ve xêrxwazê me jî henin. Ew jî gelê Amedê ye û gelê Kurd e. Xêrxwazê Amed Sporê ne. Li hemberê wan faşîsta em neketin em nakevin û em ê ravin em ê dîsa rabibin û her bijî Amed Spor. Fener û Galatasaray û diğer takım. Bila gişti benda me bin em gümbür gümbür têne. Bila hêviya me bin sadece. Em ê wir da jî bin şampiyon inşallah. Em desteklemiş kene heyanam Ahmet Sporê. Tüm daim jmere Ahmet Spor peşe yani. Em ê her derê bin şampiyon em ê em ê vî Amed Sporê em ê rê her kesê din. Bila zanibin Kurdî heye, bila zanibin Amed Spor heye. Her bijî Amed Spor şampiyon Amed Spor. Eman adım mikrofonê dana Amed Spor bûye şampiyon nebûye. Bu xwedê maçê takım nakim nexalê. Wa Ramazan abi li gund ew nizaniş maçê fehm nake. Bacê da me maçê takım nakim. He baş Ramazan abi. İca evvel dibe Amed Sporê bibe şampiyon nebe. Mu Amed Spor zaten dilê me de bûye şampiyon me wî kiriye şampiyon yani. Wala wer nevê birêm şeş maç ma. Law şeş macim ya am navê me bes Ramazan abi. Ha ya He inşallah em, em şampiyonun abi. Em şampiyon. Serkeftin ji wera serkeftin ji wera 18 puan e ya. Ya 18 puan abi me girtî abi me em dağ tepe de, açlık gelmiş düz yolda her adam xwe navêjin erdê. İnşallah me bigirin Amed Spor ji bo wê jî serkeftin. Nabe şampiyon. Çima? E nabe çünkü oyuncu bin ki kevin. Kêm e. Mamo tu çi dibêjî bu Amed? Ola ez jî dibêm nabe şampiyon ew jî oyuncî kême. Erê. Yani başka ez tişkî nabim yani. Tu naxwazî bibî şampiyon? Wala dixwazim bibim şampiyon. Wala min dirê xwe de dişewite ez dixwazim lîder bim. Ez dixwazim Diyarbakir bibe lîder. Û gumana min jî heye wê qezenc bike wê eyn bibe şampiyon jî ew ê eynî. Gumana min heye. Gumana min heye bi îzna Xwedê ew ê şampiyoniyê qezenc bike wê. Saat xweş. Mamo tu çi Ew ser peyvayî me. Heman peyv. Baş e. Qezenc bike. Ka hinek behsê Amed Sporê. Ê ancak ew ew lez pir sporê fehm nakim. Lê em dixwazin qezenc bike. Em dixwazin qezenc bike. İnşallah wê qezenc jî bike. Mamo tu çi dibêjî? Qurban, Amed Diyarbakir qezenc ke. Vêya şiva me bira tune be. Em gişî destek in û em gişî ew in ew ê qezenc ke. Umûda me heye qezenc ke. Umûda me heye. Her kesekî her kesekê tu nîşan da êca tu jî biaxive. Eyê tu jî xeber. Bila mikrofon jî bila bila Bîzna Xwedê Diyarbakir daîma wê qezenc bike û her hebij û dewamî jî lîderê temamê Tirkiyeyê. Û memleketê me dixwazin. Mamo tu çi dibêjî? İnşallah wê qezenc bike ya. Hiç mireqa naba. Tu dixwazî bibî şampiyon? Kesin şampiyon e inşallah. E baş e mala ve İnşallah. Gelek spas. Şehrê ezîm e ew ê Xwedê Teala yardım bike me re. Şehrê ezîm e viya. Diyarbakir şehrê ezîm e. Ciyê bereketê yê Xwedê yardım bike em ê qezenc jî bikin em ê. Ha de haydê. Selamu aleyküm. Spasiya we dikim. Hûn her hebin. Amed Spor taxima me ye, Amed Spor rûmeta me ye, şampiyon Amed Spor e.